Guhdarên hêja, bînerên ezîz, ev dem û hemdemên we kêf û xweşî bin, helbest û şahî bin. Bi we re min Qadir Egîd, xelikek nû de ji xelikên bernameya Wêjename Bûyer Êştêm Gulava Nêzgah. Bernameya Wêjename bernamek heftane ye. Derbarê wêje, folklor, çîrok, helbest û nivîsên wêjeyî de têkildar e. Her xelekê em li ser jiyana nivîskarekî berhemên wî diaxivin û vê sohbeta hanê bi we re û bi temaşevanan re beşdar dikin. Hûn dikarin her roja şemiyê demjimêr 6 dema Qamişlo li me guhdar bikin. Her wiha hûn dikarin me temaşe jî bikin û beşdar jî bibin di riya rûpela me Facebookê re Bûyer Press slash Erebî her wiha di riya WhatsAppê re nemre 09382 80 81 4 û nemra erdê 429 101 ez ê nemra dubare bikim. Rûpela Facebookê Bûyer Press slash Erebî WhatsApp 093 82 80 81 4 her wiha nemra erdê 429 101. Belê guhdarên delal, bînerên ezîz, hûn carek din bi xêr hatine. Îro mêvanê me ji Qamişlo ye, nivîskar û lêkolîner e. Ta em û hûn wî nas bikin, em bi hev re karin li vê rapora ku hevala ji me re amade kiriye em temaşe bikin. Navê wî Farsê Osmanê Ezîz e. Di pêncê Îlona sala 1960 de li taxa Hilêliyê ya bajarê Qamişlo ji dayik bûye. Ta niha jî li heman tax, heman kolan û heman malê de dijî. Xwendina xwe ya seretayî li dibistana Seqir Qureyş kiriye. Xwendina navîn li dibistana Erebistan qedandiye, paşê beşê dîrokê li Zanîngeha Şamê xwendiye. Dibêje ku xweştirîn dem li bal wî dema ku ew digihêje malê û neviyên xwe li derdora xwe dibîne. Ji destpêka salên notî ve dinivîse, ta niha çar pirtûkên wî yên çapkirî hene, ew jî ev in. Zeredeşt û ola Zeredeştî, Kurd û Ermen têkiliyên dîrokî, Teqîna Qamişlo a terorî, Kurdistan yekem rojnameya Kurdî. Her wiha pirtûkeke wî ya bi navê Kurd li Sûriyayê a niha ji çapê re amade ye û di dema niha de li ser pirtûkeke bi navê Kurd û Ol kar dike. Derbarê projeyên wî yên pêşerojê de ew dixwaze li ser wergera hemû deqên rojnameya Hawarê kar bike. Ji ber ku ew mijûlî pirtûkxaneya xwe ye, Tu car xwe bi tenê nabîne nemaze xwendina romanê ji ber ku pareke baş ji bo xwendina romanê veqetandiye. Teqîna Qamişlo ku ji hêla hêzên tariyê ve di sala 2016 de rû da, ew gelekî êşand. Xwarziyekî wî jî di teqînê de jiyana xwe ji dest da. Lewra nexwest ku ev bûyer bê belgekirin derbas bibe û pirtûka bi navê Teqîna Qamişlo nivîsî. Nivîskarê me li ser zehmetkêşiyên amadekirina kovara Hawarê daxive. Ka çawa di salên sihî de, di demekê de ku bav û kalên me di tariyê de dijiyan, Mîr Celadet tîp bi tîp nivîsên kovara Hawarê li pey hev rêz dikirin ku li gor serjimara wî çêkiriye zêdetir ji 4 milyon tîp bûn. Berovajî wê ew ji rojnamegeriya îro pir nerazî ye. Dibêje ku di demekê de 90 rojnameyên rojane li Sûriyeyê derdiketin. Lê niha bixabin, tevlî derfetên li ber dest em ji bilî du sê rojnameyan li Rojava û Bakurê Sûriyeyê nabînin. Di sala 2013 de û ji ber kar û xebatên wî yên kurdewarî ji karê mamostetiyê hat derkirin û ew vê yekê wekî xelateke dîrokî li ser sînga jiyana xwe ya siyasî û nivîskî dibîne. Belê guhdarên hêja bînerên ezîz wek me bi hevdor li vê raporê temaşe kir û guhdar kir. Mêvanê me îro mamoste, nivîskar û lêkolîner Faris Osman li stûdyo mêvanê me yê mamoste tu bi xêr hatiye. Spas, spas te re ji karmendê bûyer FM re carek di spas ji guhdarê te re ev ê li me guhdar dikin ê li me temaşe dikin em hêvînê em wana wextkê derbas kin bi havil û em bigên tiştên hevbeş. Em ji bî hevîn mamoste. Me pirsa xwe îro mamoste a yekem em ê derbarê rojnamegeriyê de em hebkî dûrî wêjeyê herin. Rojnamegerî li Rojava li gor nerîna mamoste Faris çi rewşa wê ye? Bi xêr û selametê din astengiya dijî bi erkê xwe re dibe serbixwe ye. Tu çawa wek xwendina giştî ser vê rojnamegeriyê dibîne? Ji xwe yanî belkî tu bê rojname ya rojnamegerî li Rojava de ez bawerim tune yî. Yani ji ber ku em mêvanê bûyer FM in, bûyer serê xwe yê gelek ciyat hazir bû me pesnê wê nedayî. Karî bû tev ev astengiyê tên pêşiya rojnamevana cokekê taybet ji xwe re çêke. Lê rojnamegerî li Rojava tune yê di baweriya me de hinek belavokê hizbiyî. Ew yanî tev go yanî di heşteyê de ya di hefteyê de rolek baş dîst lê mixabin nihaka em ser dema nihaka bisekinin tu nikari navê rojnama li va evê derdikevin hinek neşiratê hizbî ne hinek rojnamê hizbî ne hinek kovarê hizbî ne ji ber wilo jî ku tu vegere dîroka rojnama Kurdî tê sala 1898 çawa Mîr Miqdad Bedirxan, Miqdad Midhed Bedirxan karî bû bi tenê bi serê xwe rojnamakê derxe li bajarê Qahîra bi navê Kurdistan yanî wek di rapora te hat yanî wê çaxê navê Kurdistan çiqasî mezin bû, qedexe bû lê wîna ev navê hanê hilgirt û pê gava yekemîn di rojnamegiriyê danî belkî kelpîçê yekemîn ji gotina azad re danî mixabin piştî 120 sala nihaka em vedigerin tiştê di Kurdistan û di hawar û di ronahî dihatiye ge em li wan nerin em wana werdigerin rojnamê îro ji ber ku mixabin carek dê li pêş ketî. Tev ku ev derfetê mezin ketî destê xortê me de rojnama vanê me de belkî di heştêyî de ya di notî de li herêma li Kurdistana Sûriya 10 rojnamevan ê ku rojname dixwendin zanîngeha de tune bûn niha bi sedan e. Lê mixabin derfet li pêşiya wana tune ye ku karibin bîr û baweriya xwe nerînê xwe bigihînin xelkê. Ji ber wilo jî heger em bêjin rojnamevanî îro rojnamevaniya azad belkî dinyayê gişî tune ye bes giyayê astik gelkî bilind di derdorê me de tu ji Libnanê dest pê bike te here Ewropa tev gon haka nêz jî çêbûye her kes karê. Nerînê xwe bigihîne xelkê lê mixabin em Kurd hîna kinê di wê girreka em çawa şerê hevdû bikin em di wê na tenê de hîn em jê derneketine em hêvînê ku em ji vê derfetê sûdê bigirin em jî karibin wek bibin wek miletê xelkê em êş û derd ê miletê xelkê rojnamevan ginel pêşiya xelkê bi ginet pêşiya bûyerê de bi ginikaribi bûyerê Bigihîne xwendevanê xwe ez nabînim ne rojnamevan û ne ragihandin. Ji ber wilo jî nihaka yanî êşeke pirseke mezin e divê em giş ser bisekinin em çilo karibin vê êşê derman bikin em çilo karibin ji wê ezetiya xwe teng derkevin û tu jî dizane û guhdarê te jî belkî piranî dizanin kesî em nekuştêne ji wê ezetiya teng ê ku her yek ji me xwe dibîne Di malê de rojnamevan û nivîskar û helbestvan û û rexnevan û giştik ji ber wilo jî em di gişa jî li paş diman. Bir xwe fire kirine. Belê. Mamoste mirov behsa ragihandinê û rojnamegeriyê dike, helbet mirov behsa radyo jî dike û televîzyona jî dike û beşê din jî. Me tenê ser rojnamegeriyê em axivîn, ser rojname em axivîn. Lê bi dehan radyo anka li Rojava hene, belkî bîsta jî rojname jî hene. Tu wan çawa dinirxîne? Yani yani ew jî yani di wê ragihandinê de mixabin yani di îtarê hizbîtiyê de yani yani çend eger radya bine radyo bi rastî jî eger mero û lo destê xwe deyn ser ûcdanê xwe ji rojnama û ji televîzyona azadtir in. Ji ber ku radyo dibe hewalê Amedê bê guhdarê xwe re mijûl dibe. Gibi radyo ki nekeve dilê guhdarê xwe de, nekeve guhê guhdarê xwe de, guhdar li wê radyoyê nema guhdarî dike. Ji ber wilo jî xwediyê radyoyê ya berpirsyarê radyo tim û daîm dixwaze li gor hêviyê guhdarê xwe be. Û bi deha radyo hene belkî gelek ji guhdarê te navê wana nizanin. Ji ber ku Ne ew radiyê êşa miletê xwe digihînin xelkê. Televîzyonê me televîzyona biger wek ragihandin kir em ji Rojava dest pê bikin. Em ji Rojava dest pê bikin ji xwe wek televîzyon yek tenê heye. Ronahiyê ji Rojava tenê derdikeve. Niha bûn sê mamoste. Rojava jî heye û Ronahî jî heye û Minbic jî heye. Ev yani ev neh dest pê kirin. Ev neh dest pê kirin. Yani mesela ji te bêjim bi rastî Belkî min navê di dua siyas bihîstî el wa guhdarî nakim. Yani ge em nikaribin wek ragihandin ji hizbîtiyê derkevin, em nikaribin li ê miqabilî xwe bi erebî el axir. Em nikaribin dengê xwe bigînê, em nikaribin êşê xwe bigînê. Ez dibêjim di wêna de jî em ê gelkî li paş bin. Tim û daîm Me wek xelkê miletê Sûriyê bi tevayî rokê tenê me xwe nedît guhdarê televîzyona Sûrî. Rast. Me xwe nedît guhdarê wê na li Amûdê wexta bi kaxeta dîstin bi qelemaça dîstin ê ê qesidî digotê lê exbarê wa guhdarî bike. Bi rastî jî heyan haka me nikar lê guhdarî bike. Ji ber ku a rejîmkê, a nîzamkê, a dewletkê tev ku ê dewletê digel kîl pêş bûn. Ez wexta me bixwesta li hinka guhdarî bikira ya me bidît em diçûn me li BBC û li Monte Carlo guhdarî dikirin. Îro jî radyo televîzyonê me, televîzyonê me televîzyonê hizbên. Yani ew ew nerîna teng beşek ji guhdarê wa heye. Tenê ji ji temaşevanê xwe tenê dibêjin. û ew jî ew gotinê tim û daîm tên ew gotinin yanî tişkî nih nabêjin. Mamoste tev got ê hizbên jî ê partiyan e heger televîzyon bin heger rojname bin. Ji mafê wan tenê warê hizbîtî dikar bikin. Rastî negihîn yani rastiyê ranegihîn wek ku heye. Ne kêmasî ji wan re. Ez xwe dibêjim kêmasî yanî bera Tev got hizbî çi mişkile heye. Bera programek dido ji guhdarî wî re bin. Bes piraniyê wêna ji êl te guhdarî bikin ê ku bahweriya wêna bi vê nerînê nayê tê çilo bi aqilî tê çilo nerînek azad zelal tê bigîne xelkê. Xelk li bende wê nane. Ji ber wilo jî tu bala xwe didê de em jî mane tu jî tu rojnamevan û tu rewşenbîr û tu em xelkê dibînin. Em bêtir li dervî qenewatê xwe, televîzyonatê xwe derin, heger em bixwazibin lêkolînkê, em bixwazibin tehlîlkê, em bixwazin tişkî wilo em li wa guhdarî dikin. Em lê xwe guhdarî nakin. Ji ber ku em zanin çi di hundirê wa de ye. Û em jî divê em ji vê meselê derkevin. Eger em rojnamegeriyê rojnameyê bihêlin kêlekekê radyo, radyoyê herêmî. Ê got li deverê hen niha. Asta bernameyê wan çawa tu dibîne? Wallahi em yani mişter giştî giştî yani radyo karîbûn cê xwe bibînin. Tenê yani tu jî dizane radyo kengî melwa guhdarî kir wexta karebe tune bû wexta televizyon tune bû em mecbûr bûn cê karê xwe di seyara de em li wana guhdarî bikin. Tu dibîne sê çar radyo mane çêna bi mero yani wexta ki mero bê radyo tu jî zane tev got ez mêvanê bûyerim û Belkî wek bi erebî şehada me re tê diqelse ji ber ku ez mêvanê we me baş cê xwe girtiye bes arta jî cê xwe girtiye û hinek radyo dijî hene nexwazim nava bêjim yanî hinek radyo çêbûne wek min got radyo bêtir dikeve dilê xelkê de. Yani belkî televizyon li malê niha televizyonek jî çêbe bi televizyonek tenê a exbara be tu jî dizanê di malê de Tu nikare li wê televîzyonê bi 24 saeta ji ber ku ji xeynî te di malê de heye. Zarok hene, jin hene, qîz hene. Divê televîzyon a xelkê gişî bi radyê me bûne radyê xorta, îxtiyara. Ê yanî ji ber wilo jî radyê me ev programê wan a ez bala xwe didimê de meselen saet yek xelk li bûyer guhdarî dikin. Ez bala xwe didimê de ez malê de me ez anim. Ji ber ku tiştê Wana tiştê xelk lê guhdarî dikin. Ez bi hêvî me em karibin bibin xwedî rojnamak Kurdî. Rojnamak Kurdî wek Heyat, wek Şerqil Ewsat tev got Heyat û Şerqil Ewsat jî ne bi serê xwe ne. Bes ji ber got hinek derfet pêşawa hene dibin yanî rojnamê cîhanî. Ê em dixwînin. Em ez bi hêvî me televîzyonê me, radyoyê me jî wê derfetê bibînin ku bibin televîzyon û radyoyê miletê Sûrî bi tevayî. Tu di vî warî digeşbînî mamoste? He? Tu di vî warî digeşbîne? Wellahî yanî ez di wê bawerê de me piştî ku yanî ev wesaîl îtîsal, mîdya piştî pêş ketî tu jî dizanî ku dinya giştik bûyî şaşak biçûçik. Ekranik em giştik tê hevdu dibînin. Ez ez wê bawerê de me em ê karibin bi ji vê wek min got girrike derkevin. Em jê derkevin ez wê bawerê de me em ê karibin zû jê derkevin. Belê birêz Faris peyam giha. Pirtûka Kurdistan yekem rojname rojnama Kurdî got te ser kar kir û te nivîsan û te derxist û Armanca te jê çi bû? Peyama te jê çi bû? Te dixwest çi bigihîne ragihandinê? Çi lê zêde bike? Çi bêje? Wallahi yani em tim û dayîm yani me salvegera wêna dikir. Di sedsaliya wêna di piştî sedsaliya wêna di min li kolînik çêkir. Me belav jî kir û min kovara El Museqef Teqedumî di ji wê çaxê bela kir. Piştî min xwest ez li ser binivîsim Min dît ti jêder, ti masadir li ser vê kovarê tune ne. Ne bi kurdî, ne bi erebî, ne bi frensî, ne bi îngilîzî. Ebeden min tiştek nedît. Di salê not, di salê heştê de ez yek ji wana bûm em li cem xwendevana digeriyan. Mal mal taybetî ê mela. Li ji serê kaniyê heya Eyndî wer. Çima taybet melle mamoste? Ji ber ku wê çaxê wa dixwend. Wê çaxê hinek pirtûkê wana hebûn, hinek pirtûkxanê wana hebûn, mektebatê wana hebûn. Xortên ji Kurdistana Tirkiya pesekel vê de bûn ku em dixwazin Kurdistan bidin hev. Ez geriyam, em hevdûr digeriyan. Me nedît yanî me li Sûrî giş me rojnamak Kurdistan me nedît. Tev ku giş ji Kurdistan derdiketin. Wek min got sedsaliya wê nade min xwest ez ser binivîsînim min tiştek jê nedît. Piştî ket destê min de wek hejmarê wê na hejmarê kovarê 32 çarjwana kêm in. Min xwest ez wek lêkolîn kir ser çêkim. Te her 32 dest xistin. Min her 32 nihaka ji 32 ji xwe yek jê nexwe a 19 tine. Nusxa orijinal a kağıt yan PDF? Na min kağıt. Kağıt. Kaxez destê min ketin PDF jî min kirin sûret. PDF tîneyê. Kurdistan PDF tîneyê. Min kirin sûret û ez bela dikim. Niha ka li cem min in. Min giş kirine sûret PDF û ez didim dostê xwe hevalê xwe ê got ji wan lazim e. Wek min got yanî piştî min ket destê min de min dît gelek mijar tê hene ku em tişkî ser nizanin. Çawa hatî nivîsandin mijarê wê Taybet çi bûn? Ji ber wilo jî min xwest ez ser binivîsînim. Wek lêkolînkê min dî piştî min dest pê kir. Min dît ku hêjayê ev bibe pirtûkek wek jêderek bi zimanê erebî ev ê xwendevanê me taybetî ê ragihandinê heger zangok bê ya yek bixwaze lêkolînkê li ser çêkê min xwest ew bê û bi vî rengê hanê derket. Ez gelkî pêv mam bi rastî salkê em me giş wergerand erebî ji zimanê kurdî wergeran erebî tiştê taybet tê de û min kirin mijar û ev rojname li ku derdiket çawa derdiket kê derdixist ser çi mijarê giring disekinî min giş kirin babet û min kir wek pirtûkekê me dawîkê bîbliografiya jêr çêkiriye nihaka di dawiya wêna de ekî te dîtî bîbliografiya roja wêna kingî derdiket heme anawînê wêna manşetê wêna wê çaxê manşet tune bûn wê çaxê manşet tune bûn tê de tiştê manşet hene min kirin manşet yani yek wexta bixwaze karê Zû lê vegere bixwaze yanî li ser meselen Kurdistan û zanîn, Kurdistan û dîn, Kurdistan û Elwiye Hemîdiyê, Kurdistan û Sultan Abdulhamîd, Kurdistan û Ermen yanî tişt hemû mijara de min kirin wek babet û min xist nav destê guhdara de. Belê. Birêz Faris piştî şeş salan şoreşa Sûriyê em bêjin yan jî krîza Sûriyê yan şoreşa Rojava rewşenbîrên Kurd di keda wan çawa dixwîn dinirxîne çi qediman ji vê şoreşê re ev derfeta bi destê wan. Xwe şoreş heger şoreş bê şoreşa rewşenbîra divê rewşenbîr di serê wê nade yani heger şoreşa rast be ew şoreşa Sûriyê yani bi rastî ez yani ji roja yekemîn de Em di nav de ne. Mixabin yanî şoreşa heger wek şoreş be ji destê miletê Sûrî tevayî hat dizîn û di nav wana de jî ji destê Kurda jî derket. Te jî dît piştî îna sisya ji şoreşê ew la hîwar îna siya hat bilindkirin piştî bû la hîwar bû şerê çekdarî. Bû şerê çekdarî. Ne rewşenbîrê Kurd û ne rewşenbîrê Ereb û ne rewşenbîrê cîhanê heya niha ka di ser vê şoreşê de yanî ew nerînê wana, ew tehlîlê wana, ew lokelûnê wana yek jî bi cî nehat. Tu jî dibîne û em jî di destpêkê de me gişa digot şeş meh in em ê jî wek Tûnis, wek Mesir, wek Lîbya îla heddên ma, wek Yemen em jî em ê bigihên armancê xwe. Lê mixabin yanî heker em bê ser rewşenbîrê Kurd yanî ji xwe wexta em bêjin rewşenbîr divê rewşenbîrê welatkî heger rewşenbîrê ser tiliyê destkî ya di desta. Ama her yek binivîsîn û her yek bê ez rewşenbîr im ez ne di wê baweriyê de ez bêjim rewşenbîr ew ê akademiyê bilind in ê nerînê wana hene ê dîrasatê way fikrî hene dîrasatê fikrî got çawa miletê xwe bigînin astek bilindtir û ew di nav Kurdê Sûrî de heya niha ka me nedîtî yanî rewşenbîr hene ez nabê tune bes ew lêkolînê bilind Wek Sadiq Celal Azim di Sûriya de wek Montesquieu li Fransa wek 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 و li cem me derneketin. Rewşenbîr hene bes cê xwe di vê şoreşê de nedîtin. Ew jî em giş ketin bin irhabik, irhabik fikrî ji dest pêkê de. Ê da nekeve. Te dît Va meşa de te dît tenê digot bênamûs in. Em nav de bûn ne wilo. Destpêkê de yani em ketin bin irhabkê de. Gotin şoreşa xortay û bi rastî jî xort di destpêkê de bûn. Lê mixabin ew xortê me giştik bê tecribe bûn. Tecriba wana tune bû. Tecriba siyasî belkî li cem Kurda di Sûrî de heye. Min wek tecribe siyasî ye nav Ereba tune bû. Ne li Şam, ne li Heleb, ne li Humus, ne te tebara xwe danê. Ev şiaratê dihatin hildan, navê înê dihatin hildan. Hişt em jî wek li wek beşê Kurdî di vê şoreşê de em jî bibin wek wana. Ew ji camiya derketin, em camiya derketin, em giştik devê deriyê camiyê de rûdiniştin belkî di dor diçûn camiyê, ê di giştik em bi hêviya ew her du derkevin got em dimeşiyan. Wê jî hişt Bandorek xerab li me bibe. Lê carek dijî em vegerin heger tu bêjî wek rewşenbîr. Yanî ez nabînim ew rewşenbîrê ku bandora wa lê kolanê Qamişlo ya li Amûdê ya li Dêrikê ew. Baş niha piştî ku rewş zelal bû û xweserî hat avakirin û sazî çêbûn û saziyê nivîskaran çêbûn. Kesê nivîskar bi erkê xwe re dibe îro ro dest xwe datîn ser birîna rexnê dike, rexnê tund dike. Hene, hene yanî bê me ro nava bêje hene. Nivîskar hene, nabê rewşenbîr. Wek min ji te re got rewşenbîr hene, rewşenbîrê me jî li ser tiliya tên hejmartin heger rewşenbîr bin, heger nivîskar bin bi hezaran e, heger romanivîs bin bi sedan e, heger helbestvan bin bi sedan e. Newlo ev hene em navê tine bes ev saziyê çê jî bûne, ev saziyê çê bûne. Ew jî ew tiştê ji watê xwestin heyan haka nedane xelkê. Heger rewşenbîr Bi wê wek min got ew riya azad ji ê lêkolînvan re ya ji ê rojnamevan re daneyne ekîd ê rojnamevan ya ê lêkolînvan ya ê nivîskar nikare bi bandora wê bandora mezin bilîze. Ji ber wilo jî ev saziyê hanê heya niha ke di baweriya me de tiştên baş kirine heger danhava pirtûka bê heger çapkirina Em wesa saziya mamoste bes pirsek me heye divê derbarê divê jê derkevim gotinek cedelî heye kevn û hertim cihê mijarê gengeşeyê gelo divê kesê rewşenbîr siyasî be? Yani em ji xwe yani divê nade ev işkalîk mezin e lê cem me li şerqê. Tê li rewşenbîrê dinyayê gişî bigere, siyasetmedar ê dinyayê gişî niha ke til wa bigere, siyasetmedar newlo. Belê rast. Nerînên wa hene. Belkî yani ê me ez mesela ez partî ez heva ez endamê komîteya navendî ê partiya pêşverû me ji ber jî fedî nakim. Bes serokê tenê jî Min nexwestiye û belkî ez tem baş hevdu nas dikin, hin guhdarê te jî me nas dikin. Min nexwestiye her du tevlî hevdu bibin. Dikare rewşenbîr be, dikare siyasî be. Çawa tê rewşenbîr be? Te çawa mamoste Qadir tê rewşenbîr be? Ne. Tê êş û derdê miletê xwe li ser wan bisekine û tu ne siyasî be, tu dûrî siyasetê be. Tu ne xwedî nerîn be. Yani ev pirs gelkî ji Seydayê Cegerxwîn dihat kirin. Yani ez bêjim yani ê ji xwe ê rew ê siyasî ê siyasî divê zana be divê divê xwenda be bes ne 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 belkî ne rewşenbîr be. Bes ê rewşenbîr baweriya me de ê rewşenbîr divê siyasî be divê nerînik wînî siyasî zelal hebe. Yani ez wê baweriyê de me gelek ez civatkê di berî hergitibê hêl ez vê çîrokê bêjim ez civatkê hazir bûm. Yani yekî rabû got çi ye em li tembûra û hizbiya dixin û em ji warê şabaşa dikin. Yani her du jî gotin. Yani êl tembûrê dixin û ê şabaşê dikin. Ya rabûm bijêr got. Min got, me kultura xwe, çanda xwe di rêya tembûrê û şabaşê de me dayê hev. Ne wilo? Rast. Ne kêmanî yek li tembûrê xe yek. Bes ez, ez nabêjim divê mero hizbîkî teng be. Tenê di hizbiyata xwe tenê de be. Wexta siyaset be ji xwe nerînê te yê siyasî hene. Cuda. Bes wexta te rewşenbîr be dikarê helbesta xwe jî binivîsîne, te te dikarê ramana xwe jî binivîsîne û û bi sedan ê wilo hene û nihaka pence besma wana di dîroka dinyayê de hene siyasî û rewşenbîr. Hinek name ser rûpelmeyê Facebookê hatin dixwazim bi mamoste bixwînin. Zekeriya Elî dibêje êvar baş silavê min ji te û mamoste Faris re. Gelek textor, muhendis û muhemî ji destî derketine silava dike. Ramadan Ebu Muhammed dibêje mamoste rexnavê hebkî tund e di mero pêşî xwe rexne bike. Dibê êvar baş Dilşa Şêxo dibêje êvar baş wekî şare. Ramadan dîsa ki dibêje tiştê baş me re pêşkêş bikin. Feyz Hemza dibêje êvar baş. Smaîl Kawas dibêje êvar baş û gul ji me re şandine. Êvar baş wekî şare saeta wekî şexweş. Em ê mamoste hev herin. Ramazan fêm nekir yanî. Dibêje rexne ber hepîne tund be mero ew li pêşî xwe jî rexne bike nizanim mebesta wî çi ye ez nizanim. Wilo nivîsandî. Ser çava Vê carê me xwe rexne xebera ji xwe bide. Guhdarên hêja bînerên ezîz em hev re herin navberekê kurt û em vedigerin. Belê guhdarên hêja carek din êvar baş îro bi me re yê li bernameya wêjename birêz Faris Osman nivîskar û lêkolîner. Birêz Faris gelek çarçove an jî yekîtiyê nivîskaran çêbûne, guman dikim şeş heb çêbûne heger nebûbin bêtir jî anka. Sedemê netevlêbûna te ji van yekîtiya re. Gelo tu wek mamoste ku neriş di hevpeyvînkê got nivîskara di nav wan nabîne yan sedemin her yekîtî gor tu dibîne girêdayî partîke yan jî sedemin taybet hene? Wala ê min ji xwe yekîtiyê nivîskaran û dostê û hevalê min û nivîskarê bilind nav wana de hene. Ez ne bêjim em bidin. Nivîskan û rewşenbîr nav wana de hene. We min got rewşenbîr yanî ji xwe ji nivîskar asta wê nabilindtir kesin akademî nizanan nav wana de hene û dostê min in hevalê min in wek te got bûnê çar pênc şeşik ê min ez xwe nabînim rastî divê ez xwe nabînim nivîskar Yani ez ê me ez xwe nivîsînim ez lêkolîna çê dikim ez carna siyasetê jî ez kar dikim ji ber wilo jî min cê xwe nego min cê xwe diwana nedîtî ew yanî wextê min tune yê ez têkevim nav yekê ji wana de giş dostê min serkeftinê ji wan dixwazim ji xwe gi mero ne di îtarkê de bê mero ne di komîtkê de bê mero nikare Ev karê mezin lêkolîn ya dîrasatê mezin dîrasatê stratejî pêk bîne. Ez serkeftinê ji wan dixwazim. Heger rokê min cê xwe dît ekîd ez ê li tenişta dost û hevalê xwe bim ekîd ez jî wek wana me ez kêmî wana me ez belkî ez nihaka ew derfetê li cem min tune ez Herim çîkî ji wana bes wek min got nivîskar in, rewşenbîr in, helbestvanê bilind nav wana de, nivîskarê bilind nav wana de, ebeden ez ne wek mamoste kon dibêjim. Divê pirçêbûna wan yanî şeş yekîtî çawa dixwîne? Ne gerek kêmtir bane gerek ew bibana nimûne ji yekîtiya kêmanî tevgera Kurdî re. Wala êşa me ye yanî êşa. Ev rewşenbîr in van ne ne siyasetmedar in van. Ji xwe ne yanî ew pirsa te yanî çi cudaya di navbera rewşenbîr û siyasetmedar de heye min got yanî însanê rewşenbîr heger rewşenbîr bê divê ew pêşiya tevgera xwe de bê. Heger yekî ji wek min haka got heger yekî rewşenbîr nivîskar cê xwe nav tevgera xwe nebîn ê bibe tevgera nezana û cahila û umya. Ji xwe em em ê nikaribin tişkî pêk bînin. Bes eger wa jî ew êşa tevgera siyasî û Belkî ketî nava nadim, ez bi hêvî me jê xelas bin, ez bi hêvî me li ber hemê xwe vegerin, ez bi hêvî me yanî ji xwe tişkî normal e, ne yek tenê be, normal e. Ne şiş heb bin Ne yek be, normal Sera ser rojava. Normal e go ne yek be, bes pênc şeşik bijî ew jî êşê, nexweşî ye, em bi hêvî ne em jê xelas bin û em diriya bûyer FM re diriya programê te wêje name em ji wan har dibêjin. Em hêvîn hûn hevdû vegerin, em hêvîn hûn karibin sazak sazîkê durist bikin go karibe bibe. Zimanê miletê Kurd li Sûriya gi xelk berê xwe bidinê dê. Yanî çilo em gazna ji partiya dikin, wilo gazin ji va saziya jî tê kirin. Çilo partî berpirsyarên di ber vê rewşa hanê de ew ê nivîskar, ew ê rewşenbîr, ew jî ne kêmî ê siyasî ê me di baweriya me de Ew bêtir ji wana gerek ew pêşiya miletê xwe bi ew bêtir ji partiya. Belê mamoste tu birê ku yekîtiya hanê ji bilî nakokî navbera nivîskaran gurtir kirine tiştek pêşkêş nekirine. Ka çi pêşkêş kirine? Ka çi bi ser xistine? Ez xwe ew ew perçe kirin û hew. Ew derfetê mezin destê wana tune yani ev saziyê çê jî bûne. Yani şeşin bi gumana me. Şeşin. Ew şeşê hanê karîn tenê kovarkê derxin her yek kovarkê bi navê xwe derxin. Bes tê çapxanê wana tune ne. Tê imkaniyatê wayî madî mezin tune ne go pirtûka ya lêkolîna çap bikin. Yani ji ber wilo jî tê xwestin em li hevdû vegerin wek min got em karibin nêzîkê hevdû bibin em karibin Ji xwe rewşenbîr in, heger rewşenbîrê me di vê astê de bin, gazin ji miletê me nabe û em jî em dibêjin em fedî nakin wek miletê Kurd gelkî em ji miletê em di nav wana dijîn em paş dimanin ji ber wilo ev miletê li derdora me bûne dewlet û em tenê nebûne dewlet. Ew jî ne nifir ez dixwazim bêjim ne nifir miletê Kurd bûye ew jî tebîeta miletê Kurd rast e. Birêz Faris ê gelek teqîn li Rojava pêk hatin destê rêxistina DAIŞ'ê a terorîst. Birêz Faris ji bilî teqîna dawî a Qamişlo çêbû belge nekir. Sedemên ku ser wê teqînê tenê sekinî. Hinek velgerîn dibêjin belkî gelkî pê êşiya bi ber xwarizkî tê jiyana xwe dest da şehîd ket. Yan sedemên din hene yan jî derfet wê çaxê tine bi tê belge kirmana. Sedemê wê çi ne te belge kir ev? Ji xwe got yanî ew teqîna li Qamişlo çêbû bi rastî ez yanî di sal vegera wê nade niha ka mekteba a pirtûkxana Mîrav li vê de ba berî wê na bi şeş roja me xelas kir. Na newlo nego xwarzê min tê de bû. Yani ê me ez di nav ew bûyerê 2004 serhildan bi bûyer bi çinavî lê ku 2004 em tê de bûn mişter jî do pêr mişter jî got em nav de bûn û tev got min gelkî min xwest ez tiştê wêna bidim hev. Me nikarîbû derfet nebû li pêşa me me nikarîbû em wêna tewsîq bikin. Ne çend şehîdê me hene heya niha ka kes nizane. Çend xortê me hatin girtin em nizanin. Birîndarê me 280 birîndar evê me nas dikirin. Bi em niha ka em pê dihisin bi deha evê muaq çêbûn li nav wan nade. Me nas nedikin wê çaxê. Tên li em dibêjin ez wê çaxê me nizanîbûm. Ez dibêjim teqînik wek wek a Herîrî bû a Qamişlo. Yani bi wê bi wê mezinbûnê teqînik wilo Belkî Sûrî jî çênebû, belkî li Kerra de çêbû, a li Bexdê çêbû, li Qamişlo jî çêbû. Li Qamişlo jî em giştik em şahid eyan bûn. Me bi çavê xwe dît. Me bi çavê xwe dît bê çi qasî bandora wê na mezin bû. Belkî a hişiça em çûnê de a di Newrozê de çêbû ya di Senabil de. Bes bandor yanî ew jî bandorê wana mezin bû. Bes ne bi a Qamişlo. A Qamişlo yanî Miletê Kurd giş ji kok dihejan. Çima em tên kuştin? Yani pirsa ser zimanê me gişa bû. Çima em tên kuştin wek wek millet? Yani çî me hebû go ev bi 14 ton 13 ton TNT dînamît bînin nav xelkê sivîl biteqînin. Ji ber wilo jî yani roja yani elwê de bûm Me hinek wêne girtin ew wêne jî me xistin wê pirtûkê de. Me yani mixabin yani me tê digotin jî mixabin yani esayişê me wê çaxê de ew sedma mezin nehişt belkî hinek rojnamevan belkî hinek sînemavan belkî hinka karî bû bêtir tewsîq bikira biştena bisewirana belkî biştena wek bi erebî mealimê wêna Zû zû xera nebana me karîba tehqîq çê tê çê bike me nikarîbû. Ji ber wilo jî min dît em karibin vêna bikin wek wesîqakê û em biqedimînin sibe deh ro di deh salê dê me em çûn malbatê şehîda me giş dîtin bi xênî xwarzê û ev ew tedmîra çêbû mamoste Qadir. Yanî bi gav zêdî kîlometrkê yanî 500 mitro hawîrdor girover xera bû. Yanî tu bihesibîne 72 xanî nema dikare di wana dirûnê. Ji ber wilo jî yanî min xwest em vêna wek bi rastî jî ez dixwazim nihaka vê heger dostek me heye li me guhdarî dike mamoste Ridwan Şêxo min jêr gotî em karibin wergerînin îngilîzî em ê tişkî baş bikin sibe em biqedimînin ji cîhetên dirê em wek miletê Sûrî giş Ez dibêjim ev bûyerê li Sûrî dibin ekîd ê wilo nerin ê sibet herin mehkemakê em hêvîne ev ê ev komkujiya hanê kuşt yanî em sibe weyna bibin ber mehkemak adil û ew jî cezayê xwe tê dibistîn. Bin derbarê pirtûka te mamoste a Kurd û Ermen têkiliyên dîrokî. Ew name jê çi bû? Em fêhm bikim got dixwaz bid xuyakirin got tiştêk li ser Kurda hatî gotin derbarê tiştêk serê Ermena de hatî nerast derxîne. Ew me Kurtay mamoste dema me hebkê kêm bikira. Ew me nedwak çêkir semînarek li ser rola Kurda di komkujiya Siryaniya de. Mamoste Seîd Lehdo bû. Di wê de me min nikarîbû giştik yanî tiştê em bixwesta em bêjin. Me dît yanî em Kurd û Ermen Têkiliyê we ne têkiliyê wan bi hezarê salan û tenê wexta Ermena hatin xelk tekrîm kirin birin Ermîn birin Yêrîvan ji Sûrî yekî Kurd nebirin. Tevgo mala Brehîm Paşa mala Haco gelek malbatê mezin Ermen zarokê wana dikirî bi zêra ne bi pera bi zêra dikirîn û veşartin û seda seda nimûne hene. Çima Kurd tenê çima Kurd tenê tên zilimkirin dibê bandorek we divê komkujiyê hebû. Ji ber wilo jî ez min xwest ew têkiliyê navbera Kurda û Ermena de. Kevin û di Sîver de Çilo Şerîf Başa, Boxaz Başa Ohanisyan Serokê Şanda Cemhûriya Ermînya çilo li hevdû kirin, çilo karîbûn dewletê mezin Emerîkan û Frensî û Îngilîz qaneh bikin ku Kurd û Ermen karin bi hevdûr bijîn. Bandora Cemhûriya Mehabatê li ser wêjeya Kurdî di vekirina radya Êzga Êzgê Dengê Kurdî ê Êrîvanê Ew kovara Riya Teze derdiket û dawîkê ser bandora Kurda bandora Kurda di komkujiya Ermendiyan çi bû. Ji ber wilo jî min xwest ez wê na tewsîq bikim û bi rastî tişkî baş derket me gelek nivîskarê wana dîtin mutewasir bû anar kir gelkî jê razî bûn. Belê mamoste gelek nivîskar yan jî kesê di warê nivîsê dikar dikin dibêjin ma nivîsa pirtûkek dîrokî yan jî lêkolîn ma çi der dibe? Tê jî dera bide hevdû tê ra jî tiştê ji te lazim te têx pirtûkê tê bide hev. Derbarê vê yekê çi dibêj dixwaz bêje? Zanî carna yanî tu bixwazê cumlakê carna şeş meha Gilkî hêsan dikin. Niha ez dibêjim gilkî a zehmet ez tim dibêjim. Yani gelkî zehmet e tê dîrokê binivîsînî. Heger tu dîrokê wek dîrokvan tu binivîsînî. Ne yani ev çîrokê ev ê te dît kevin yani ji me dihatine gotin û niha ka. Yani ez dibînim ez carna dibînim wê rojê min mamoste Muhsin Seyda jî got. Yani Nihaka belgenamak destê min de ye. Yani ez ji te dibêjim ez 10 sal e lê geriya heya min dît. Ez ji te dibêjim gelek cara ez hinek em wexta min a Ermena min bi Îngilîzî min dostê xwe yê Îngilîzî min dixwest ji min re hinek belga bi Îngilîzî wergerînin Erebî ya ji Almanî ya ji Tirkî got çawa meriv karibê Hinek wê ew malûma deqîq têxe destê xwendevanê xwe de. Ez dibêjim gelkî zehmet e. Mesûlîk mezin e nivîsandina dîrokê, mesûlîk gelkî mezin e. Em bi hêvî ne ev ê dîroka kurdî dinivîsînin. Em dîroka xwe nekin wek dîroka Ereb. Ez tim dibêjim. Yanî Ereb nihaka nikarin ji dîroka Îslamê derkevin. Tenê di sedsala yekemîn mane yanî qirnê yekê û di dua ji Îslamê de heya nihaka îştîhal cem wana tune ye. Tu bala xwe didê dê îs mane doh bû DAIŞ çêdibû. Dixwazin 1400 salî vegerin paş de. Ême em dîrokê nivîsînin em tenê ev em ev bûyerê wek wek got çêbûye rastiya wê niha em ji xwendevanê xwe bigînin têxin nav destê wan nade. Gelkî zehmetê mesûlî gelkî mezin e ji hemî nivîsandina di baweriya me zehmetir. Birêz Faris daha semîner danê di dehê Warad û dehê navendên rewşenbîrî ji xwe cê spasiyê ye. Spas. Tu dibînî gelo ev semînerê Enqe tê dan piştî em ê şoreşa tîqanî û Facebookê û înternetê ew rola wê bandora wê heye wek berê? Walla ke mirov bixwaze yanî heye. Yanî divê em yanî niha ka yanî Facebookê belkî gelek li me jî guhdarî dikin hiştin ew nivîsandina flash ewa kin. Ew tenê bimîne yanî post. Û di post de tu nikare heqê dîrokê bidê di di sê rêza de ya di çar rêza de ya di 25 gotina de. Ti jî haka em giştek li Facebookê guhdarî dikin heger meqal dirêj be em tenê like lê dixin em naxwînin. Ji ber wilo tê xwestin sîmînyar Yani kesên taybet yani ê ê Facebookê her yek li mala xwe yî eslin xwendin wilo nabe her yek li mala xwe yî û pal dayî û çaya xwe bidixwe qehwa xwe bidixwe û li Facebooka xwe jî derê. Sîmên yar tu mecbûr pê bê girêdan tu mecbûr î pê re mutabaa bikî. Ji ber wilo jî ez dibînim ê tim bimîne sîmên yar û kaxet ê mecbûr î lê vegere niha ka li Amerîka Li Amerîka li kaxeta vedigerin, li Brîtanya li kaxeta vedigerin, tev ku rojnama dixesirin jî ji ber ku xwendevanê wan ê nêtin lê mecbûr in lê vegerin ew tenê yanî em belkî em cîlê me wilo be nizanim em wilo xwe tê dê dibînin nav kaxetê. Birêz Faris projeya te yî vê demê çi proje hene ser nivîsê ware nivîsê çi Wala yanî wek te kerem kir ê min haka yanî a gelkî bala min dikişînê Kurd û dîn. Pirtûk. Pirtûkek. Ser kar dikim. Ser kar dikim ez baş tê. Yani sualek mezin ji me tê kirin. Mesela Kurd Müslüman hene. Çima yekî Kurdî Xristiyan tine. Rast. Çima yekî Kurdî Yahudî tine. Çima yekî Kurdî filan tine. Bi hezara Yani Kurd hene lê mixabin xwe lê nakin xwedî. Ji ber wilo jî ez dixwazim ez vegerim. Yani ev ol, bandora olê wek ol çi yani ew mamosta Qadir ge wext hebe ol bes ol ême em dibêjin ol ew xwe dîne bi Kurdî dîne. Her sê herf dal ya nun ew bi Kurdî. Ew zeredeştî tişkî erebî tê tune. Ne erebî peyv. Ne erebî ebeden gotinik ji a a evistayê a zeredeşt. Dîn, bandora dîn li miletê me çi bû? Miletê me çima dîndar e? Dînê wî ne niha ka ma çima DAIŞ ya Nusra Kurda dikin murted? Yanî Kurda misilmantîk belkî paqij, zelal, bi erebî neqî li cem wana heye. Cam û cate ya pîrkê me tenê çarka xwe da serê xwe wexta li mêj dikir. Ya ne nîvê porê wê na ji derve bû ya derdiket wexta hewşa xwe dimala ya karê xwe dikir. Yani ew dînê paqij dînê Kurda bû. Çima em dûrî wê naketine? Em dixwazin ser wê nabisekin. Spas dikim. Dim ji nima heger gotinek dayî dixwaze tişkî bêje em Spas ji te re spas ji karmendê Bûyer FM re hêviya serkeftinê ji wer dikim. Ez jiyanek xweş guhdarê te û temaşevanê te dikim. Gelek spas te ev derfet da min got em hevdû re vê şevhêrkê. Bi rastî ez pê nehişem wek te wext derbas bû. Spas. Pirsa min mane mixabin dem nemabû. Spas dikim. Ez bi hêvî me li gor hêviya guhdarê te be. Belê guhdarên hêja bînerên ezîz, daya vê xelekê de em spasiya birêz Faris Osman lêkolîner û nivîskar dikin. Bora bû li ser kontrolê Arîno Palo û Darîn Hesen û li ser weşana zindî Mîtan Ramadan. Bora bû Qadir Egîd heya xelekek nû bimîn di xêr û xweşiyê de. Spas dikim.